Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê la tehqîrenne minel ma'rufi şey'a. Dibê ti carî qenciyê piçûçik nebîne. Çunku însan nizane bi kîjan qenciyê wê çê cennetê. Dibê yekî av daye kûçikekî bi xêra wî kûçikî wê here cennetê. Yekê zererek daye pisîkekê bi sebeb ku zerer daye wê pisîkê wê here cehnemê. Bêje însan nebê wela ev xêr piçûçik e ya ev xêr mezin e ya ez vê xêrê bikim ez ê zehf xêrê qizinç kim, na, ne wilo ye. Xêr wextê ku sadece ji bo rizaa Xwedê bê, wextê piçûçik bê jî yek daîma xêreke mezin jê qizinç dike. Bêje ji ber wilo Pêxemberê me aleyhîsselam dibê xêrê piçûçik nebîne. Welew en telqa axake bi wechin talîqin yanî tu rûyê hevalê xwe, birayê xwe bikenê jî wilo tu bi rûkî tebessûm, bi rûkî xweş tu rûyê hevalê xwe meyzênê, tu tebessûmê bikê, bi rûkî xweşik tu lê meyzênê, tu me'dê xwe jê nekê, wêna dahî piçûçik nebîne, belkî tu bi wê xêrê dahî herê cennetê. Hîkayeya dibê rojekê li camiyê yekî zengîn û yekî wilo derwêş yanî tabî wilo feqîr xuya dike, terka dinyayê kiriye, dibê li mêj dikin, piştî li mêjê ji xwe re dua dikin. Ji ber ku milêwa peve ya, evê feqîr destê xwe diveke dibê ya Rebbî dibê ez muhtacê xêrê me, ez birçî me, Ya Rabbî tu xwarinekê bixê nesîbê min ku ez îro wê xwarinê bixwim çimkî ez ji birçîna hew îdare dikim. Bije dibê yê kêlekê jî ê zengîn yaw dibê em herine ku derê em ji va feqîra xilas nabin. Em ji va xwesteka xilas nabin. Ew ê kêleka min çav min kiriya zanîbûye ku ez zengîn im ji ber wilo dengê xwe bilind dike dibê ya Rabbî tu min têr bikê. Wallah ez te têr nakim. Yanî tabî dilê xwe de wilo dibêjê. Dûvra dibê evê ku wilo dua kir, çû koşeke camiyê, wilo xwe dirêj kir, pala xwe da dîwarekî û wilo sekinî ji xwe re raziha. Dibê qederek tê ve çû, meyîzan govaya zilamekî dî, Kete camiyê sifrekek destê wî de ye û dêl wî zilamî kir goraba. Wî rakir go xêr e golem xwarin ji te re aniye. Wextê go qepaxa xwarinê hildal xwarinê meyîzan, kêfa wî hat go temam xwarinê derxe derve, çunkî ev der camî ye di camiyê de xwarin çê nabê, derxe derve ez ê êm xwim. Bije dibê evê zengîn çû ba wî zilamê go tepsî ji vî re aniya, go bira tu wî nas dikê, go na wela ez wî nas nakim. Ê go te çima xwarin jê re anî? Tu çi îşî dikê, xêr e, te ji ku zanîbû go ev zilam birçî ye û te xwarin jê re anî? Go wela hîç nepirse, go bi Xwedê ez wî nas nakim. Ez jî zilamekî wilo ne zehf zengîn im, ez feqîr im, ez ji xwe re hemaliyê dikim, dibê ez îro şixulîm, min perekî baş qizinç kir, dibê min ji xwe re firaq kirîn, eşya kirîn, min got bere pîreka min îro xwarineke xweş ji min re çêkê. Dibê min jî xwarin anî malê, pîreka min jî xwarin çêkir, di wê kêlîkê de got min got ka ez kêlîkê dînlenmîş bibim, min xwe dirêj kir, Dibê pêxember hate xewna min. Go gote min got go ma tu naxwazê herê cennetê. Yanî bi xêreke hindik ma tu naxwazê herê cennetê. Gom go ya Resûlallah çima ez naxwazim herme cennetê? Ez çi xêrê bikim ez ê çime cennetê? Go gote min go rabe ew xwarina go pîreka te li mitfaqê hazir dikê raje wê xwarinê û here filan camiyê. Camî jî li mehela wa bûye, gotiye here felan camiyê, li wê dirê yek li koşa camiyê razaye, here dêlê bike û vê xwarinê bidiyê. Bere xwarina te bixwe, wê Xwedê Teala te bi wê xêrê xe cennetê. Dibê ez şiyar bûm, hema min gote pîreka xwe got min got ka wê xwarinê deyne ser tepsikekê û ez ê bi xwe re bim. Û ha bi vî şikilî me anî. Yanî piştî ku min xewn dît, ez hatim meyzan heqeten ew zilam jî wa li wê derê ye, ez dixwazim ku ev zilam vê xwarinê bixwe, belkî ez bi vê xwarinê, ez bi vê xêrê herime cennetê. Ji divê zilamê zengîn şaş bûye, gotiye bira were em bazarekê bikin. Vê xwarinê bê te çiqa pere pê dane, ez ê deh qatê wê dime te û vê xwarinê bide min bere behra min jî bikeviyê de. Got na wela ez nadim. Ê got zê 20 qatê wê dim, got nadim. Got zê 100 qatê wê dim, got wela ez nadim. Ê got çima? Çima tu nadê? Yaw got min pêxember di xew de dîtiye. Pêxember ji min re gotiye vê xwarinê bide vî şexsî çimkî ew şexs dostê Xwedê ye. Çimkî gelek însan hene tu li şeklê wa dimeyzênê, tu li cil û bergê wa dimeyzênê, tu dibê vana pênc weraqa nakin, helbûkî ewana li ba Xwedê zehf qîmetî ne. Yanî gelek weliyê Xwedê hene terka dinyayê kirine, di nav toplumê de xelk ti qedr û qîmetî nadê we ema ew însan wextê dua bikin dua we qebûl dibê. Yanî Xwedê Teala hij wa însana dike çimkî ji Rebbê xwe re ebdîtiyê dikin. Got welleh ne 100 qatî ti 1000 qatî jî bidê min ez wê xwarinê nadime te, ez xêra vê xwarinê naxime behra te. Meyzêne tu di kêleka wî de bûn eynî camiyê ne û tu zengînî halê te xweş e, pêxember tê xewna min, nayê xewna te. Yanî Xwedê Teala wê xêrê naxê nesîbê te, ku xistibana nesîbê te wî ew xêr behra te ketibana. Helbûkî ew ê zengîn, ew feqîr di kêleka wî de bû, dua kir, birçî bû, karîbû bêje vê birakê em hedê em herin tev de xwarinekê bixwin, ema kîbîrlenmîş bû, got ev çi xwestek in, got vana herro têne devê dêriyê me, va em têne camiyê em dîsa ji wa xilas nabin, wilo wî piçûçik dît, wî kêm dît, Xwedê Teala ew xêr nexiste nesîbê wî. Wî zilamî ji wî hemalî jî got birayê min got Xwedê Teala ev xêr nexistiye nesîbê te. Xwedê Teala kiriye nesîbê min ji ber wilo bere xêra vê xwarinê jî ji min re bê. Bêje gelê misilmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê men la yerhem la yurhem. Însanê merhemetê neke. Însanê şefqetê neke, însanê ji der û dora xwe re neqenc bê, însanê ji topluma xwe re neqenc bê, ji cîranê xwe re neqenc bê, ji feqîra re neqenc bê, ji muhtaca re neqenc bê, Xwedê Teala rehmê li wî însanî nake. Gereke pêşî yek merhemetê li însana bike, da Xwedê Teala jî merhemetê li yekî bike. Çimku dibe îrhemû men fîl erdî yerhemkum men fîs sema. Win ê ser wê erdê rehmê lev bikin da Xwedê Teala jî ji asîmana rehmê ji we re bişênê, baranê ji we re bişênê, merhemetê ji we re bişênê, zadê we şîn werê, bolxî têkevê mala we de, welatê we de, memleketê we de. Vêce ji ber wilo însanê misilman wextê xêrek kir gereke xêra xwe piçûçik nebînê. Nebê wela ev xêr tif xêr jê re nayê. Yanî tu hêkekê bişênê mala cîranê xwe belkî ji 5 kîlo goşt çêtir bê. Tu kartonek hêk bişênê ji feqîrekî re belkî ji mêşinekê çêtir bê. Çima? Çunku însan wextê ku niyeta wî qenc bê ew însan xêra wî jî mezin a. Pêxemberê me aleyhisselam gotiye niyetul mu'minî xeyrun min emelihî. Niyeta mu'minî ji emelê wî bi xêrtir a. Gerek em pêşî dilê xwe safî bikin, em niyeta xwe paqij bikin, em merhemetê di qarşê teref re bikin, da Xwedê Teala jî merhemetê li me bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.